Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo dabînkirina pêdiviyên welatiyên herêmê her tim projeyê xizmetiyê li dar dixe. Nexweşxaneya Ajdayîkbûnê ya girêdayî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqayê, xizmetên xwe yên tenduristiyê bi awayekî bê beramber pêşkêşî nixweşan dike. Li gorî rêveberê Nexweşxaneya Ajdayîkbûnê ya Kantona Reqayê, Cuma Elhesen, ew rojane zêdetirî 125 nexweşan pêşwaz dikin. يقدم الخدمات الطبية المجانية لأوسع شريحة. نەخۆشخانەیە ئاژدایکبوونê xizmetên xwe yên tenduristiyê bi awayekî bêberamber pêşkêşî jin û zarokan dike. Em rojane pêşwaziya zêdetirî 125 nexweşan dikin û xizmetên xwe yên tenduristiyê û dermanên ku ji wan re pêwîst e pêşkêşî wan dikin. Her wiha beşa me ya ajdayîkbûna xwezayî jî heye. Ev beş jî rojane pêşwaziya 25 heta 30 jinan dike û tê de hemû cûreyên tenduristiyê têne pêşkêşkirin. قسم المخاض التي تتم فيها الولادات الطبيعية. Herûha Cuma Elhesen destnîşan kir ku beşa neştergeriyê ya du nexweşxaneyê de di heftiyê de 20 neştergeriyan çê dike. وأيضا لدينا قسم العمليات مجهز بغرفتين عملية. Di nexweşxaneyê de beşa neştergeriyê jî heye. Di vê beşî de amûrên tenduristiyê bi giştî amade ne. Heftiyê de 20 niştegerî ji nexweşan re tên çêkirin. Her wiha pêncî odeyên girêdayî jinan hene. Dema ku jin ji niştergeriyê derdikevin heta derçûna wan ji nexweşxaneyê em xizmetên tenduristiyê pêşkêşî wan dikin. المرضى بعد العمل الجراحي ومتابعة اللزوم لحين التخريج من المشفى. Ne tenê ji Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, lêbelê derveyî herêmê jî rojane nexweş berê xwe didin Nexweşxaneya Ajdayîkbûnê ya Kantona Reqayê.